Em 8 Adarê li Serokatî û şehîda em destpêkê pîroz dikin. Em li hemû jinê cîhanê pîroz dikin. Hev qeysî jin ber xwe dan, em ê heya dawiyê jî ber xwe bidin. Di destpêka şoreşê heya niha jî de jin ber xwe dide û bê heya dawiyê jî ber xwe bide. Li hemberî van êrîşa wan jin niha heya niha jî tekoşîn dike û dîsa jî em dibêjin 8 Adarê li Serokatî û şehîda pîroz dikin, hemû jinê cîhanê pîroz dikin. Îro em weke jin di destpêka şoreşê de YPJ berxwedaniyeke herî mezin di şer de di her derê de em berxwe didin. 8 Adarê li hemû jinên cîhanê pîroz be li seroketî û şehîdan.